Navê min Dîren Raman, ez Baza Zagrosa cihê xwe digirim. Em dijminên xwe artiq em bêjin nas dikin yanî. Hovbûnê wî artiq hetan çiqas dibe em dizanin. Bayraqê şehîdan erdê neketiye û erdê jî nakeve û em her mî de biçin ser dijmin. Kuştina jinê kuştina jiyanê ye. Em dijminê xwe nas dikin. Dewleta Tirk dijminê me ye, neyarê me ye, xwînmijê me ye. Bi serhildana jinê ciwan em ê şîdeta li ser jin dawî bikin. Dagirkerî şîdet e. Werin em bi hev re dagirkeriyê bi dawî bikin. Ji Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja bi bernameyekê nû bi we re ne. Belê îro 29 Adarê 2024 î ne. Em bi Jin Aktuel helbet bi taybetî li ser rojevê jinan rawestin. Wekî hûn dizanin ji hilbijartina xwecî ya Sûyekê Adarê re hema bêjin rojek ma. Dem Partî û Têja li Kurdistanê û bajarên Tirkiyeyê namzet lê nîşan dane, amadekariyê dawî dikin, ji bo parastina dengan jî xebat têne meşandin û ji bo dêk û dolaban dolabên dewleta Tirk jî pêşî were girtin ango çênebin tedbîr têne girtin. Em ê di vê bernameya xwe de hem li ser hilbijartinê, amadekariyên wê û girîngiya parastina dengan rawestin. Belê hûn dizanin ev hilbijartin Qasî hilbijartina xwecihî ye lê ji bo gel jî weke referandûmê ye. Wê di vê hilbijartinê de bi qezenckirina şaredariyan helwesta xwe li hemberî tecrîtê, faşîzmê û nijadperestiyê gel dê nîşan bidin. Herwiha di vê bernameyê de em ê behsa çalakiyên ji bo azadiyê Rêber Apo jî bikin ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê zêdeyî sê milyon îmze hatine berhevkirin û heta niha jî kampanya dewam dike. Dê namz dê parlamentera Dem Partiyê Zeynep Oduncu a Batmanê Êlihê û namzeta Hevşaredariya Hîlwanê ya girêdayî Rihayê Xerîb Yeşîl bibin mêvanên me. Di heman demê de em ê bi Endama Însiyatîfa Sûriya ji bo Azadiyê Rêber Apo Nuha Omer re jî behsa kampanya îmzeyan û tevlîbûna gel a ji bo kampanyayê bikin. Belê guhdarên hêja me got ku ev hilbijartin bi taybetî weke referandûmê derbas dibe, gel şahiyan li dar dixin, Peyamên xwe didin em ê yekser berê xwe bidin Nisêbînê jinê Nisêbînê gotin em ê sûyekê adarê de peyama xwe bidin em ê helbesta xwe nîşan bidin helbet di vê hilbijartinê de em ê qeyûman bişînin û bajarên xwe jî xwe bi xwe birêve bibin. Serkevin miletê me hemû ji bin destê qayûmê û zulma wê derkevin yanî em wê dixwazin. Ji ber ku Kurd in em ê raya xwe bidin xwe ma em ê bidin kê? Em ê bidin xwe. Ji ber ku zulma ser Kurdayê û ciwanayê û dayikayê û hepsçiyayê ji ber wilo em ê oya xwe bidin yanî dem partî. Em ji bo em bi ser kevin û qayim ser welatê me rabe. Me qewma şên û şaredariya xwe stênê û em ê welatê xwe rûzgar kin û em ê ser welatê xwe şixulin û em nema dixwazin qewmûn werê û me jê miletê me gelekî jê dixeherin hikûmeta Tirkî bera xwe ji me navekê. Qayûm li vir namîne me qayûmê bişînin. Em ê çawa bişînin bişînin yanî hîç ti carî vê derê erdê me ye axa me ye em em ji bo zimanê xwe em ê hemû tiştî bikin û em ji bo belediya xwe şaredariya xwe em ê hemû tiştî bikin em hîç qayûmê li vir nayînin. Bi germahiya ciwana me dest pê kir û me bi germahiya ciwana xelas bikin. Em ê bajarê xwe dîsa ji destê qayûma bistînin û me bajarek bi azadî ave bikin. Ti xebatik nedîtiye ev pênc salê me em di riyê xerabe dirin û tên. Em ê ji bo welatekî azad, ji bo xebatekî em ê bi ciwanê xwe û bi gelê Nisêbîn em ê bi kolan kolan bigerin û em ê bi kolan kolan em ê xebatê xwe ji war yek bi yek bêjin. Em ê ji bo vî bajarî ku em ji destê qayûm bistînin, çi ji destê me bê em ê hemû tiştî bikin. Hezê me Selahaddîn Demirtaş, hezê me Kurda ez Kurd im. Qalam qey pîs e me Tirka. Adarê dem Partî bi coş û kelecanek mezin didome. Belê me got ku hilbijartin ne tenê hilbijartina bêjin ku bi destxistina şaredariyê ne di heman demê de weke referandumekî gel nêz dibe ji bo wê jî ji hilbijartinên din cudatir e. Niha parlamentera Dem Partiya Batmanê Zeynep Oduncu me re em ê li ser girîngiya wê û bi taybetî parastina dengan rawestin. Rêzdar Zeynep Oduncu dem baş û bi xêr hatin weşana me. Dem baş. Spas dikin gelek memnûn. Wekî hûn dizanin rojek hema bêje maye ji bo hilbijartinê bi taybetî em bêjin ku amadekarîn dawî tê kirin. Û Batman jî yek ji cihên stratejîk û girîng e em wisa jî bigirin dest. Hûn dixwazin pêş em ji we guhdar bikin em bêjin amadekarên dawî yê Dem Partiyê li Batmanê çawa ne bi taybetî ji bo parastina sindoqan parastina dengan amadekariyê we çawa dewam dikin eger ku hebe hûn vê yarî de agahî bidin me em ê gelek kêfxweş bibin. Gelek spas. Bi rastî weke ku hûn dibêjin hijmara me kêm ma yanî rokek weke ku em îro jî tîk nekin siba roja daviyê ye ama her tim em dibêjin hilbijartin roja daviyê tê serkeftinê jî tê hundakirinê jî bela ku ji bo sandiqa çunkî ev îktîdara qirêj bi sala ya Wexta ku em diçine ser sandiqa qir li wê derê lêstika çêdikî. Ji ber wê yekê jî em ji bo sandiqa em parast ji bonî parastina sandiqa gelek muhîm dikin. Ji ber wê yekê jî heta roja dawiyê jî em xebatê xwe dimeşênin. Hem ji bo parastina sandiqa û hem jî ji bo parastina Rayê me em xebatê xwe hê dimeşênin vêga jî ez rê de me yanî cihê ku em negihîştibêne jî em herin bi ware biştexilin ji bonî ku em bi ware îkna bikin. Aliyê vî de jî em karin ji Batmanê em çawa bêjin ev heşt sala ye ku bi qeyûma tê li vê derê cihekî stratejîk e îktîdar bi zanebûn vê derê dixwazî ku tiştine qirêj bimeşênî hem bi destê îktîdar hem destê dewletê. Li vê derê tişna ji bo ku qera bikin leystika dikin. Em jî bi bawer em vê baweriyê de ne, gelê me ji wê baweriyê de ye. Hanî zanin ku ev leystik li vê derê tê leystin. Ji ber wê yekê jî her kes şiyar e vêga. Li hen em diçine gunda, em diçine navçeya nava bajêr bi xwe jî. Gelê me vê aliyê de şiyar e û zanin ku hem qeyûm hem jî ev qirêjiya ku li nava bajêr têne dikin ji bo ku va hûnda bikin, ji bo ku nehêlin carkê dil vê derê îrada gel bişkênin. Vêga gelê me tev bûne yek, her derê jî ciwanê me, jin, Gel bi xwe yanî bi xwe yanî tenê ne em weke ku hanî em yê ku em vê karî dikin gelê me tev jî xwe dane vê çalışma. Li her derê jî ji bo sanduka, ji bo pusula çalışması, ji bo kêmasî ku çi ku derê hebî va aliya de çalışma xwe berdewam dikin. Rêzdar Zeynep bi hinekî bal kişand ser metirsiyan ji ber ku piçekî hem dalî îdar îradeya jinê hem pergala hevserokatiyê û de êrîş çêbûn bûn rojeva me ji bo pêşîgirtina wê jî hem weke dem Partî têja bi taybetî we xebatekî girîng meşand ji bo ku ew hişmendiya ku heye bi taybetî yê ku AKP û em bêjin partiyên din ji bo ava bikin. Gelo metirsî heye ez dixwazim hinekî li ser vê jî rawestin ji bo ku hinek guhdarên me yên ku li we guhdar dikin ji bo zanibin û bi taybetî ji bo pêşîgirtina wê jî helbet di wî alî de hêz û quwetê bidin we. Yanî li vêga îro dem Partî 2014 de bi sîstema eş başkanlık sîstem de hevserokatiyê namzetê xwe şanî dide. Yanî ev weke ku em dibêjin ev başkanlık weke ku xeta me yê mohr e, xeta me yê sohr e. Yanî ji wê aliyê de me gerî gav navêt. Ama vê demê li Batmanê jî derê cê. Hin dera jî weke got ser jinê tij xebatê xwe meşandin. Yani îktîdar bi zanebûn weke got eş başkanlık nas nedikir, weke got hanî gel eş başkantık yani hevserokatî nas nakî hiş mîjîkê wilo ji zîhniyetke wilo qirêj xiste holê. Ser vê aliyê de jî trol hesaba gelek ser va axaftina kirin ama vê aliyê de partiya me û her dem yanî her wiha jî gelê me xwedî hevserokatiyê derket. Yanî îro got kî em li weke Batmanê Kurdistanê tevayî jî partiya me xeta we yî mohre ku hevserokatî heye û em jî di vî aliyê ve em em zanin çunkî em sîstema xwe li wê aliyê rûniştendandine em vê qebûl nakin û ser wê jî sekinî îro li Batmanê jî her derê jî hevserokatî namzetê me hene û vê aliyê de gelê me xwedî biryara biryara xwe daye ji xwe ji bonî ku îrada jinê jî hûnda nekin ji bo ku îrada jinê jî bibine qebûlkirin jî her wiha jî li vê aliyê de çalışmeyê xwe berdewam dikin. Wekî din komîsyon û komîte ji bo parastina dengan weke mişawîr gelo hatine amadekirin. Di wî alî de em bêjin ku amadekarî temam e. Amadekariya me notî yanî setî not û pênc temam in. Yê gomane jî siba heme asê çîk dibin. Hem müşahîtê me hem sandık görevliliğê me haliyê wir de gönüllü olarak jî yê ku li vê derê cih digirin hemû jî hazir bûne amade ne. Cihê ku hanî kêmasî hene jî ev jî îro siba wê temam kin yanî kêmasî nemane tiştê ku kêm jî bibin em wa jî asê dikin gelê me xwedî di derkevî aliyê wir de kêmasiyê me nemane. Banga we ger ku hebe em herî dawî bigirin hûn rêwî ne li ser kar in. Ji bo wê demê we veqetan jî spas dikim hê jina de. Ez spas dikim. Yanî ji vê derê em gelê xwe re alî jin gelê me yî jin jî em dibêjin herin siba yanî roja lehtê herine ser sandiqa xwedî îrada xwe derkevin û sandiqê xwe jî biparêzin. Zor spas dikim. Quwet bê ji we re serkeftinê dixwazim. Bihêvîne ku bernameyekê din de em serkeftinê bi hev re pîroz bikin. Gelek sax bin. Quwet bê. Sax be, gelek spas sax be. HDP. Em bidan xwe. Eyvallah fahm bike. Ben DEM Parti'ye oy kullanıyorum. Demli. HDP. Ez ê bidim Dem Partisi. Em ê bidin Dem Partiyê. Soruyoruz hangi partiye oy Belê, di mêvana min ji anî ser ziman dengek dengek e û yek ji Helbet çav li rê ye jî Riha ye û em hinekî behsa Riha û navçeyên wê bikin. Xebatên hilbijartinên li Rihayê heta piştî paşî vê jî dewam kirin. Dem Partî li Rihayê xebatên xwe yên hilbijartinê heta di dema paşî vê jî didomîne. Bi sedan kesên ji malbata Toprak li navçeyê Curnêreş ku dihat îdakirin dê dengê xwe bidin akp, ji bo piştevaniyê bi Dem Partiyê re ber bi bûriya hilbijartinê ve meş li dar xistin. Welatiyên li taxa Bahçelî Evlerê hatin cem hev, bi pankarta Dê dem were, dewran biguhere meş li dar xistin, fîşekên hewayî hatin teqandin, dirûşmên Bijî berxwedana demê û Em ê bi berxwedanê bi ser bikevin hatin berzkirin. Yek ji navçeyên ku xebatên hilbijartinê heta Dema paşî vê lê dom kir hewak bû. Welatiyên gundên Curnus, Kara, Karacaören, Dutluca, Yaslıca, Yaylak, Kepirce, Hacılar û Kilîçê piştî fitarê ber bi birûya hilbijartinê yê dem Partiyê ve meş li dar xistin. Li Pirsûsê jî xebat pêna berdewam dikin. Namzetên hevşaredariyê navçeyê Ayten Kaya û Muslum Baran li gundên Xindir Xêz, Midêpa Mezin, Midêpa Biçûk, Îmerik, Zeytûn, Meqûş, Etşan, Qere û Kurê Mûsa, Cerdû û Mezrê bi gel re civîn li dar xistin. Eleqeyekî zêde ya welatiyan ji bo namzetan hebû. Xebat heta danê paşî wê dewam kir. Li navçeya Xelfetiyê jî Parka Çarê Nîsanê ya li pêşiya Birûya Hilbijartinê şahî pêk hat. Bi sedan kes tevlî şahiyê bûn. Heta demekî dirêj li ber stranên Kurdî jî govend hatin gerandin, bi taybetî namzetan di hilbijartinê de behsa girîngiya deng û parastina wê kirin. Em dibên em tiştê zêde bikin. Ne zor e. Ema em dixwazin hûn jî paş me bin. Milê xwe bidin milê me û em hev re birin, bin hev re rabine ser xwe. Çê me ye. Em dibên em tiştê zêde bikin. %70, %80 çok zor değil. Em akarin yani ne zor e. Helbet ne zor e. Gel di vî alî de bi biryar e bi namzetên xwe bere berê xwe bidin Hîlwanê. Wek hûn dizanin Hîlwan di dîroka Tevgera Azadiyê de cihekê girîng e û helbet xebatên tê meşandin jî girîng in. Niha namzeta hevşaredariya Hîlwanê Xerîb Yeşîl bi me re ye. Hûn bi xêr hatin weşana me. Helbet Hîlwan cihekî girîng e. Em hinekî dixwazin em behsa Hîlwanê bikin. Amadekariyên bijartinê çawa dewam dike? Rojek ma ji bo hilbijartinê hûn ê çi ji me re bibêjin? Merheba serçava temeşevanê de dengê gel ra radyo dengê gel tevahî silavê xwe germ ji wan ra dişînim. Ê ku dengê me diçê ê ku destê me nagêjiyê ji tevahî hevalê xwe ra silavê xwe dişînim silavê germ bi rê dikim. Bi rastî ev demek 40 rocî dev dayî ser 40 rocî em xebatê dimeşînin li taxa li kolana li gunda Em xebata dimeşînin. Îsal li Curnê Reş germayekî herî bilind, herî girîng heye. Gel daha li AKP'ê ez bêjim li vê belediye ana şaredariya ku li ser lê aciz e. Ti xizmet kî, ti ji bo gel tiştekî nekirî. Ji bo vî jî gel gelek aciz e. Em bi vê hêviyê danike em ê îsal li Curnê Reş wekî te jî serî da bilêv kir. Ji bo min derekî herî bi qîmet e. Te jî wekî bilêv kir pêngava yekemîn li vir hatiye avêtinê. Em ê hewl bidin ke em carekî di li vir dîrokê binivîsînin. Ji bo vî jî ez pir bi hêvî me û ez pir bi kelecan im li Curnê Reş ez namzet im. Ez ji we re spasiyê xwe tînim ziman. We îro va He. Kerem ke. Belê, em hinekî amadekarî dawiyê bipirsin ji ber ku rojek maye. Bi taybetî li Rihayê helbet di gelek deman de jî çav lê rê ye lê ye û di vê hilbijartinê de jî çav li Riha û navçeyên wê nin. Amadekariyên we di kîjan astê de dewam dikin? Di warê parastinê de muşawîr amade ne, ne amade ne, di kîjan alî de kêm û kurtî henin û ji bo temamkirina wê hevldanên we çawa dewam dikin? Ji ber ku bi taybetî weke cihê hûn dibêjin işte Cirnê Reş, Hîlwan û Sîwerek, Riha û gelek navçeyên wê niha bi taybetî ji bo girtina şaredariyan dê ku dûlap ji zû ve dest pê kirine. Belê. Di serî de ez viya bêjim du roj berê açilişa ez bêjim vekirina parqekî hebû şaredariyê ê li ser ê AK Partiyê park vedikir digot ki ma ji gel re digot digot hûn zanê kî li pişta min e dewlet li pişta min e AKP li pişta min e û Recep Tayyip Erdogan li pişta min e em jî li vê derê ji wî re vê peyamê bi rê dikin em dibêjin gelê me li pişta min e Li pişta me ye, gel li pişta me ye û jin li pişta me ne. Em bi gelê xwe bawer in û em ê îsal bi ser bikevin. Milê di de aliyê teknîkî, aliyê ez bêjim em hatin rojê dawiyê, rojekî me maye bê îro. Em yavaş yavaş berbî dawiyê diçin. Milê teknîkî de, milê dibistana de parastin me her dibistanekî di xebatkarê xwe li wir bicî kirine. Ji ber wî jî milê di de hevalê parêzerê li vir gelek heval me bicî kirine. Hevalê me yê ki di rêveberiya Riha de rêveberiya Curnê Reş de ê navçê gî amade ne. Em wek mobîl ekîb me bi hev re her tiştê xwe amade kiriye, kêmasiyê me tune ye û em hazir in ki roja hilbijartinê Em carekî di li vir dîrokê binivîsînin em dibêjin. Belê, hebe peyama we û banga we di rojên dawî ne ji ber ku sibana dizbe hûn ê nekarin vê bangê bikin. Hêj nave hebe banga we em dixwazin wê jî bigirin. Banga me li tevahî gelan, li tevahî gelê me û serî de Curnê Reş ez dibêjim îsal em biguherînin. Em vê zordestiyê, vê zulmê tu xizmetkî li vî gelî re nehatî kirin. Tevahî me ez bêjim ê îqtîdarê şaredariyê wî li kû de derê qayim neaftî ser jî bi zîhniyeta qayimê birê diçin. Ji bo gel tiştekî nakin, ji bo xwe, ji bo xwe zengîn bikin, ji bo alîkarê xwe zengîn bikin û ji bo malbata xwe zengîn bikin. Tu tiştekî ji bo vî gelî nin. Em jî dibêjin em zarokê vî gelî ne, em ji nav vî gelî derketine û em ê çi bikin ji bo vî gelî bikin. Em xizmeta vî gelî de em amade ne ji bo Curnê Reş û tevahî derê dijî hevalê me Sêrek, Riha û wekî we jî got Xelfetî, Sirûc, Ceylan Pinar, Wêranşar. Em ê ez hêvîdar im ke em ev der ev navçeyê me em bi ser bikevin û ji bo gelê me, ji bo vî gelê ku bi sala ye xizmet ti jê re neçûye, em xizmetê bibin vî gelê xwe re, em bi gelê xwe re nav têkiliyê de bin, derdê wan û êşê wan, xwestekê wan em bi cî bibin. Ji ber wî ez ana Li Sêlanê di nav erda me li nav xebatkara de min vira heval li vira eşêfê dikin hevalê xebatkar ez di nav wan da me silavê wan jî ji radyo dengê gel ra heye û ji tevahî gelê me ra heye. Eger ku bikarin eger ku bikarin em dixwazin bi çend gotinan peyamên wan jî bigirin daxwazên wan jî bigirin birêz Xerîb. Ez ez karim viya bêjim wêne jî nakşînin hinekî vira vana tirs dayî ser wan dê me ez bêjim ewa vira hinekî wê êlê da tirsa wan hey teyî dibêjî sîndirmiş kirine yanê dibêje em biaxivin sibê disibê ew bigirin em ê çawa bibin li vê gelek tirs li vê derê heye hûn jî zanin û tevahî dinya jî zanin Ev îktîdar, ev mewcûd şaredariyê ku bi zîhniyeta qayûmê tê bikarkeanîn li ser gel zextê xwe, zordariyê xwe û bi birçîbûnê re rû bi rû dihêle û muhtacî xwe dike. Ji ber vî jî gel wê êlê de heval ew nakin biborîne, axaftinê ew nakin hûn ê biborînin. Gelek memnûn. Zor spas dikim serkeftinê dixwazim Xerîb Spas xweş. Bi hêvîne ku bernameyekê din em bi hev re li ser plan proje wê dema pêş biaxivin. Gelek spas. Gelek spas ji we re jî tevahî silav ji tevahî hevalê me re. Spas. Belê guhdarên hêja me behsa Curnêreş ango Hîlwanê kir ku wekî hûn dizanin di nava Tevgera Azadiyê de Cihekî wê girîng heye, nifûsa wê jî 43448 e bi jin û mêrên xwe. Helbet namzeta hevşaredariya Curnêre Şêlwanê jî Xerîb Yeşîl bû mêvanê me behsa xebatên xwe kir û banga xwe kir peyama xwe bi hev re da û em berê xwe bidin Botanê di heman demê de ne tenê namzet gel jî ji bo bi taybetî ev hilbijartinê de Serketin pêk bên, peyamên xwe didin. Ji bo hilbijartinên rêvebiriyên herêmiyê Sûyê Kaderê tenê rojekê maye. Yek ji navçeya ku encamên hilbijartinê lê tên mereqkirin helbet Silopyayê ye. Qontara Çiyayê Cûdî ye. Di taybet Înan di 57 saliya xwe de 14 Kanûna 2015 di dema qedexeyê derketina kolanan ya Silopya de ango di dema rêveberiya xweser berxwedana rêveberiya xweser de Ji alî leşkerên dewleta Tirk ve hate qetilkirin li pêşiya mala xwe bi deh guleyan. Cenazeyê wê heft roj û heft şevan li kolanê ma. Di çardê Kanûna 2015 de dema Mela Hesen Sanir li mala xwe nimêj dikir, Mela Mela Hesen Sanir jî li mala xwe nimêj dikir, li ser nimêjê hate qetilkirin û cenazeyê wî jî 13 rojan di malê de hate sekinandin. Keça taybet Înan Halîme Akın û hevjîna Mela Hasan Sanir a bi navê Ayşe Sanir derbarê hilbijartinê axivîn, behsa xebat girîngiya vê hilbijartinê kirin û di heman demê de jî helbet banga xwedîderketina li îradeyê li gel kir. Ser sindoqa xwe destê xwe bide wîjdana xwe bavêji ew hemî zarokê diya min in. Rehiya xwe nefroşin evên diya min qetil kirî gelê xwe û birayên ezîzî delalî hêjayî bereketî hîn ev xelkê rehiya xwe dî jî dayika min bidin ji pêş çavê xwe ve rehiya xwe nefroşin nedin wî xelkî xelqê. Xwîna hewe dimêji dikuje û li tê li ber deriyê hewe setkinê bê ku rehya xwe bide min we nekin. Bongo min tim Kurdo re heye. Ji Erebo re, ji Iniso re, her kesê re heye. Tim însanê xwîna wa hatî rijandin nerijoyê xwe hemî em xwe bên êkî em Kurd hemî xwe bên êkî bila destê xwe bide wîjdana xwe ev însanê diya min qetil kî hezanî we diya min qetil kî mesel tê bê ber deyil bê ku were reya xwe bide min naçê bi birayê ezîz nedin destê xwe bide wîjdana xwe nefiroşin reyê xwe nefiroşin birayê hêja ez ez bejna xwe ji hel tawîne xwişk û birayên ezîz ez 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 miriye hewe bi ez erd bi hîn bidî ser pişta min yetekê hîn reyê xwe nefiroşin. Tefaq bin, me divê hemî êk bin, me divê em ser bikevî, me divê ew niz bibe em robî, me divê tifaqa miletê Kurd hebe, hemî bidin dorê, hemî bigê dorê. Ema welê divê, me gelê divê em qezenc bikî. Ema OKP Ne yo me ye em em dawa ezmanê xwe dikîn û em kurdîn û em rêyê xwe nadî OKP heta em soxî em ê rêyê xwe dî xwe em ê dî ezmanê xwe em ê em ji memleketê me derê xistî em hatî bo vê deşta Selûpiyo em me keşkê razaletî dît heta hûle Xwedê Teala em xwe çêkî û zelamê me ji Em pê gel ser bilind bî û em pê serferoz bî û ta di welê be donîn heta ol mal ve kuştin. Xwedê 13 roja cinazeyî mal vêdê û min kete kurê heyî Xwedê kurê min li hepsê de. Bilo nede hem hemû hemû em kurdî em nûdî wekevî. Bilo kes nedidî. Bilo ingî me yê kurde nede. Me divê rêyê xwe bidin xwe. Bilo destê xwe dane ser wijdana xwe. Belkî çawa serê kurda ew bilo hingê rêyê xwe bidin xwe. Yê nade xwe ew bê wijdan. Wijdananî. Belê em behsa xebatên ji bo azadiyê Rêber Apo û kampanya îmzeyan bikin. Li Şedadê ji bo azadiyê Rêber Apo îmze hatin komkirin. Endama Rêveberiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PD ya Şedadê Enût El Salih derbarê kampanya îmzeyan de axivî. Enût El Salih dibêje, Hevdê Sibatê wan dest bi hemleyê kiriye û ji bo wê jî komîte li bajarokê El Teşîşe, gundên Derdûrê û Ebû Fas hatine avakirin. Di vê xebatê de jî 103,000 îmze hatine komkirin. Duh jî li hemleya îmzeyan li kantona Reqayê bi dawî bûbû li gorî komîteyan 750,000 îmze hatine komkirin. Belê em ê behsa bi taybetî kampanyê îmzeyan, girîngiya wê, tevlbûna gel ji bo kampanyê bikin. Niha jî endama Însiyatîfa Sûriya ji bo Azadiyê Rêber Apo Nuha Umer bi me re ye. Heval Nuha dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Heval Nuha dengê min tê gelo? Belê. Spas dikim. Gelek saxbê me behsa kampanya îmzeyan kir. Helbet beriya niha gelek caran di nûçan de jî derbas bûn. Tê gotin ku zêdeyî 3000 3 milyon biborînin. Zêdeyî 3 milyon îmze hatine heta niha hatine berhevkirin û ji bona wê jî dem kên ma. Ew ê çarê Nîsanê kampanya bi dawî bibe. Em dixwazin hinekê hûn li ser rêveçûna kampanyê agahî bidin me. Di agahiyên ku we beriya çend roja dayî de we digot ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûrî qasî ku me şopand li bajarên Sûriyê jî kampanya bi rê ve diçe. Gelo çapa wê çiqas berfireh e? Ji ku derê heta ku derê ev kampanya bi rê ve diçe? Heta niha çi xebat hatine meşandin? Belê silav û rêz ji bo we. Spas dikim. Rastî di nehê Sibatê di kampanya îmzeyan hat ragihandin. Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû bi armanca ku êdî bigihêje sê milyon îmze. Bi armanca ku bigihêje sê milyon îmze. Niha êdî ew armanc hatî derbaskirin. Rastî hin ji bajarên din jî belê dengê min tê. Belê li we guhdar dikim. Dengê we xweş tê. Hin bajarên din jî ji Sûriyê beşdarî kampanya îmzeyan bûn. Mesela kîjan bajar? Heleb, wekû Şam, wekû Swêda, wekû Humus, wekû Hema. Ev kampanya hîna jî berdewam e heta çarê Nîsanê wê bi dawî bibe. Jixwe wê bi daxuyaniyekê bê bi dawîkirin. Rastî armanca me ji ji kampanya îmzeyan ku êdî hedef azadiya Rêber Apo ye ku êdî bigihêje ev armanca me sereke ye. Jixwe heta ku bigihêje armanca xwe em ê rêkin ji cîhata a ku mêjê re rêkin Encûmana Yekîtiya Ewropayê û dibe ku em rêkin ji hin rêxistinên din yên mirovî jî re. Niha jî wekû helwestên gel, tevlîbûnên gel li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi rastî bi coşeke pir mezin beşdarbûyîn tê çêkirin. Ji hemû pêkhateyên ê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşdarbûyîn heye, pêkhateyên Ereb, pêkhateyên Kurd, pêkhateyên Rastî yanî tevlîbûnek pir mezin heye, coşek pir mezin heye û em jî di wê hêviyê de ne êdî hijmar hîn ji wilo derbastir bibe. Yanî bi giştî mirov dikare vê yekê bêje. Belê. Belê we behs kir bi taybetî hinekî Bakur Rojhilatê Sûrî tê fêmkirin em bêjin ku kantona Firatê ye ya Cizîrê ye li milê Şehba û heta Helebê. Lê belê we behsa Siweyda kir, we behsa Tarsusê hemû aliyan Belê. li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çêdibe û wê bê bidawîkirin bi encamek giştî heta çarê Nîsanê ji xwe em ê vê yekê ragihînin û em di wê hêviyê de ne êdî hîn hijmar ji wilo beşdarbûyîn jî bêtir çêbibe ji ber ku rastî yanî me tenê li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hedef dabû pêşiya xwe êdî me dî tevlîbûnên bajarên din di nava Sûriyeyê de hatin çêkirin ev yekaya jî rastî êdî yanî hêviyekê hîn bêtir dide ku hîn bigihêje armanca xwe ev kampanya ku me dest pê kir. Belê, yanî ez dikarim vê bêjim di derbarê Ez dixwazim nêrîna belê belê ez dixwazim nêrîna bajarên li Sûriyê yek mesela bo nimûne cihek weke Swêda tevlibûna wan ji bo kampanyayê pir girîng e ji ber ku beriya niha bi demekê bi çend mehan hûn dizanin ku li wir xwepêşandan hebû ji bo bi taybetî weke em bêjin ku pergalekê rêveberiya xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê ava kirine ji bo ku ew xwe bi xwe bi rêve bibin em bêjin xwepêşandanê wan çêbûn çalakiyên wan çêbûn û helbet daxuyanî û peyam hatbûn ji bo ajansa hewarê ANHA'yê. Bo nimûne hem Siwêda û hem bajarên din ê ku we behsê kir tevlibûna gel ji bo kampanyê di kîjan astê de ye? Nêrînên wan çi in? Ew çi dibêjin ji bo vê kampanyê? Gelo dibêjin ku ev kampanya dereng maye û ji bo şûn de jî ji bo ku bi çalakî berdewam dikin çi pêşniyarê wan in? Çi dibêjin? Belê yanî wekû tê zanîn ji xwe rewşa Sûriyeyê ev em bêjin 12 sal in rewşeke di nava Sûriyeyê de tê derbaskirin. Êdî yanî rewşek şer rewşek pir xerab e. Em dibînin ta niha wekû çareseriyek di hundirê Sûriyeyê jî tune. Êdî helwestên gel li beramberî sîstema heyî de derdikeve. Ev yekaya jî ji xwe di Swêda de hat xuyakirin. Dema ku êdî ew jî li beramberî vê sîstemê derketin, êdî ew jî xwesteka wa hat çêkirin, êdî sîstema rêveberiya xweser li cem wa jî bê avakirin. Ji ber ku dibînin êdî niha sîstema a herî li gorî şert û mercên heyî sîstema herî baş ku li li Sûriyeyê tê meşandin, Sîstema herêmê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ew a herî zêde ku sîstemeke baş tê meşandin rewşa gel ji her muhafazeyên Sûrî yên dibin em bêjin dibin di sîstema desthilatdariyê de ta niha mane rewşa herî baş a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê rastî yanî li gorî şert û mercên heyî rewşek baş li Rojavayê Kurdistanê hîn baştir ji muhafazeyên din tê meşandin. Ji ber vê yekê me dît yanî rastî xwepêşandanên mezin li bajarê Swêda hatin derxistin, êdî wa jî daxwaza avakirina rêveberiya xweser li cem xwe jî kir û ev yekaya jî rastî yanî xwestekê wan î. Tevlîbûna kampanya îmzeyan jî di vê demê de hat çêkirin. Tevî şert û mercên ku li wê derê û nîzamen heyî jî lê ew jî hejmarek baş em dikarin bêjin li gorî rewşa Sûriyê hejmarek baş yanî beşdarî kampanya îmzeyan bûn ew jî êdî hestên xwe ew gelên ku êdî bang li aşîtiyê dikin gelên ku bang li wekheviyê dikin gelên ku bang li mirovahiyê dikin ew jî hêdî hêdî beşdarî vê kampanyayê dibin. Lê ta niha em bêjin wekû ino daxwaza ino hîn zûtir dest bi kampanyek bi vî rengî bê ta niha ev daxuyanî nedane lê em bi hêvîn yanî wê demê pêş de ew jî bê daxwazkirin dibe ku em jî pir dereng mabin me xwe derbasî em bêjin va me xwe gihandibin muhafazeyên din yê Sûrî. Belê. Belê. Nuha Omer ez dixwazim hinekî di vî alî de jî eger ku hebe plan projeyê wan hûn agahî bidin guhdarên me yê Radyo Dengî Gel. Ji ber ku yanî li gorî daxuyaniyên ku endamên we dan gotin weke gava pêşî kampanya îmziyana ema ev ê kampanya bi çalakiyên cudatir berdewam bikin. Gelo heta niha pê plan projeyekî wisa zelal li pêşiya we heye an na? Belê rastî ji xwe niha her kes dizane êdî kampanya cîhanî ji xwe di dehê cotmehê de hat derbaskirin, derbasî em bêj asta xwe ya duyemîn bûye lê planên me wekû Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo wê her berdewam be û em em ê gelek xebatên din jî bidin pêşiya xwe. Niha bi xwe jî li kêleka kampanya îmzeyan me xebatek dî jî dameşandin Wekû name hatin rêkirin ji 12 rêxistinên navneteweyî û mirovî û tenduristî re ev yekaya vê carê bi rêka em bêjin hemû sazî û deste û rêxistin û partiyên siyasî yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşdarî vê em bêjin vê himleya ku me dest pê kir, himleya name ku werin rêkirin ji 12 rêxistinên mirovî û tenduristî re û ji xwe ev yekaya wê hîn jî berdewam be. Wê xebatên me di demên pêş de em ê berê xwe bidin hem bajarên erebî yên li Rojhilata Navîn wekû Misir, wekû em bêjin Îmarat, wekû Siûdiyê ji bo êdî wekû xwedîderketineke di nava Rojhilata Navîn hîn xurttir xwedîderketinek derkeve. Nuha Omer, Zor spas dikim. Endama Însiyatîfa Sûriya ji bo Azadiyê Rêber Apo te dema xwe ji me re veqetan nirxandinê û agahiyên girîng jî te bi me re parve kir. Serkeftinê dixwazin helbet dema ku encam destnîşan kir em bi hêvî ne ku careke din tevlî bernama me bibin. Gelek spas dikim. Spas bo we jî. Dem baş. Belê me behsa kampanya îmziyan kir lê belê li kêleka kampanya îmziyan xebatekî din jî heye li Bakur Rojhilatê Sûrî ew jî ji bo Rêber Apo nivîsandina nameyan in. 12,000 nameyên ji bo Rêber Apo hatin nivîsandin bûne pirtûk. Wê çapa duyemîn a pirtûka bi navê Ji Derye Dilê Min re were weşandin û wergera wê ji bo zimanê din jî çêbibe. Berdevka Rêxistina Kongra Star a Kantona Qamişlo Îbtîsam Huseyîn derbarê xebatê de axivî em lê guhdar bikin. Kesê yekem e belkî di dîrokê de ku dest avêt destê jinê, pê re bû heval, pê re bû alîkar, ji bin koletî û zordariyê derxist. Îdeolojiyeke pir girîng ku xwe li ser bide avakirin, xwe bide pêşxistin, xwe xurt bike, welatê xwe ve girêdayî bê, nifşekî demokratîk û azad ava bike, diyarê jinê kir di heştê Adarê de hemû jinên ku di her cihî de, di her deverî de kar û xebat didin meşandin, name hatin nivîsandin. Di van nameyan de Li gorî fikrên xwe, li gorî hestên xwe, li gorî xewn û xeyalên xwe anîne ser ziman ji hêla zarokan ve jî pir nameyên xweş xemilandî, xêzkirî bi wêneyên Rêber Apo, bi wêneyên çîçek û beybûnan, bi wêneyên zarokan ku zarokan wêneyên kesayetî bi xwe di nameyên xwe de çêkiribûn hat nivîsandin. 12,000 name hat nivîsandin paşê wekî rêxistina jin. Bi navê Ji Deriya Dilê Me re pirtûk hat çapkirin bi zimanê Kurdî. Bi rastî vê pirtûkê dengekî pir ferah, pir xweş da. Ji bo ênakê niha em careke dî amadekariya dikin ji bo em çapa duyemîn ji pirtûka Deriya Dilê Me re em amade dikin. Lê vê carê wê bi zimanê Kurdî û zimanê Erebî jî wê bê çapkirin. Ji bo ênakê hazirî tê kirin ji bo çapkirina çapa duyemîn ji vê pirtûkê. Me pirtûk çap kiriye û careke dî jî nama ji me re tên ji bo ku em çapa duyemîn ji vê pirtûkê çêbikin û em dibêjin bi taybet wekî jin tim û tim em ê li ser piya bin, tim û tim em ê çalakiya de bin. Belê guhdarên hêja helbet yek ji fikr û felsefeyê Rêber Apo ku niha li cîhanê li Kurdistanê deng vede jî zanista jinê jineolojî ye. Jineolojî bi taybet li Bakur Rojhilatê Sûrî di zanîngehan de wekî ders tê dayîn. Ders jî carê yekem li 2017 li Zanîngeha Rojava dest pê kir. Beşa jineolojî hat avakirin û di materyalên xwendina Fakulteya Wêje û Zanistên Civakî de bi fermî cih girt. Şagirtên beşa jineolojî Şêxa Ehmed û Sara Ebdû ji ajansa Jinhayê re axivîn û gotin bi zanista jinê jinolojî em xwe digihînin cîhanê. Zanisteke nû bû ji hêla Rêbertî derket û bala min kişand ku ez bixwînim. Kêfa min gelekî ji vî beşî re hat û ez tevlî vî beşî bûm. Ya ez niha tevlî bûm guhertinek mezin çêbû ji ber ku me wekî jin me xwe pir nas kir û me zanista jinê jî gelekî nas kir. Xwenaskirina xwe, xwenaskirina xweserî ya zatî li cem me pir zêde bû ku em dixwazin xwe nas bikin bê em kî ne, em ji ku hatine, meselen dîroka me çi ye, em çawa bûn berê, ana çima weka guhertin hatî û çêkirin. Ji me re materyala jinolojî daket Zanîngeha Rojava wek ku em jin, jinên ku dixwazin xwe nas bikin, Gelekî em hatin li ser vî beşî. Ji xwe gava yekemîn Zanîngeha Rojava de hat destpêkirin. Bû gumantiya ji gelek bajarên Ewropî re jî ku nas bikin jinolojî çi ye. Gelek zanîngehên derve bi zanîngeha me re têkildar dibin bi awayê online. Em wek şagirtên jinolojî tê de hazir dibin ji bona ku hem ew ji me sûd digirin hem em jî ji wan hinek tiştan sûd digirin. Pirsa yekemîn ji me re dibêjin dibêjin jinolojî ji bo we çi ye? Mesela hûn ji bo çi jinolojî dixwînin? Fe ev bûye Wecihê îlamî ji dinyayê re û ji bi taybetî jî ji kesên derve re. Destpêkê de pirsa ku tê kirin di zanîngehê dibêjin jinolojî. Yanî jinolojî bûye mijara sereke di her zimanî de. Ji ber wilo yanî em dibînin ino ev serkeftinek e ji bo jinayê ku jinên derve jî bi me re têkildar dibin ji bo ku xwe nas bikin. Bele guhdarên hêjan bi îro jî hatin dawiya aktuela xwe yê jin heta bernameyekê din bi xatirê we dem baş. Cîran rama ez bazê Zagrosa ciyê xwe digirim. Em dijminê xwe artıq em bêjin nas dikin yanî. Hovbûnê wî artıq hetan çiqas dibe em dizanin. Bayraqê şehîdan erdê neketiye û erdê jî nakeve û em her mê de biçin ser dijmin. Kuştina jinê kuştina jiyanê ye. Em dijminê xwe nas dikin. Dewleta Tirk dijminê me ye, neyarê me ye, xwînmijê me ye. Bi serhildana jinê ciwan em ê şîdeta li ser jin dawî bikin.